Temaşvanên hêja li bajarên Rojavayê Kurdistanê îro nirxê nû ji bo mazotê hatiye destnîşankirin. Mazota ku 75 sint îro bûye 55 sint. Yanî ji derdora 12 hezaran lîtra mazotê îro vegeriyaye 7550 wereqe. Ev jî li gorî ku hatiye ragihandin Ji şeş fîan şeş cûreyên mazotê ku li herêmên Rojavayê Kurdistanê dihatin firotin, îro bûne çar fîe. Çar cûreyên mazotê hene. Fîa hur ya ku nirxê wê 75 sint bû, îro bûye 55 sint. Li aliyê din ya çandiniyê ku ew jî pir girîng e li herêmê, hemû herêm li ser çandiniyê ye. Îro Ew ê lîtrek mazot bi 25 sentan bê firotin. Ji bîr nekin him cûreyên xedemî jî hene ku lîtra wê îro li gorî hatiye destnîşankirin 125 wereqe ye. Her wiha mazota çûn û hatinê ew servîzên ku di nava bajaran jî derin tên ji bo wan jî her lîtrek mazot 525 wereqe dest hatiye nîşankirin. Ev çar cûre Wê li tevahiya gaziyên Rojavayê Kurdistanê ji îro de ew ê bên firotin. Hûn tev de dizanin beriya demekê nirxê mazotê li tevahiya Sûriyê bilind bûbû, bi xwe re buhabûnek li ser kel û pelan li ser hemû jiyana xelkê çêkiribû. Her çendî ku mazot weke stûnên sereke yê aboriyê ye, lê diyar e ku zehmetî çêbûbûn ji ber wê jî ev nirxê nû li bajarên Rojavayê Kurdistanê hatiye destnîşankirin û wê li tevahiya gaziyan ji niha ve ew ê bê firotin.